Dîmenek min dît temaşevanên hêja dîmenekî ji nava bajarê Serê Kanî ye. Hejmareke çekdarên Ereb in. Rihên wan dirêj e, gelabî ne. Çek di destê wan de ne. Agir ji devê wan dibare. Dema ku wan dibînî yekser DAIŞ tê bîra te. Yek ji wan diaxife, Kurdan tehdîd dike. Dibêje heta ku ew venegerine bajarên xwe nabe Kurd vegerine Serê Kanî. Tehdîd dike, dibêje çi kesê Kurdan biparêze ew ê şerê wan bike. Ez vê ji we re bêjim piraniya ew erebên hawîrdeyên li Serê Kaniyê xelkê ku derê ne? Xelkê taxa Xiwêran in. Taxeke Hesekê ya mezin e. Xelkê taxa Xiwêran bi piranî Ji roja roj de Kurdan weke dijmin dibînin. Yanî ji xwe re hesab bikin meselen di serhildana Qamişlo de 2004an de xelkê wê taxê li Hesekê êrîşî taxên Kurdan kirin. Mal û dikanên Kurdan talan kirin. Piraniya wan Seddamî ne. Vê ji we re bêjim. Yanî bi serê Seddam Husên son dixwin. Li ser camên otomobîlên gelekan ji wan wêneyên Seddam Husên hene. Piraniya xelkê wê taxê Be'siyên berê ne. Niha riyên xwe, rihên xwe dirêj kirine û xwe kirine alîgirên hikûmeta niha ya Sûriyê.